Avrikede çine labi mane. Erê erê bo çi an naçîn? Peşme ha hilane gefe. Ê ê bila. Uvan. Barası neşir berim roket. Bisiklete? Hoş. Alo, Bob. Gasidînan. Ew bûn an ew nebûn? Rizgar Husên wekû derhênerê sînemayê berî demekê filmekê Kurd beşdarî Festîvala Xelîçya Sînemayê bû û wekî me dîtî û li çend ciha behs lê hate kirin ku Rizgarî du xelatên baş bi dest xwe ve înayne. Rizgar eger bişê bo me behsê vê festîvalê bike ka beşdariya te û çûna te çawa bû? Belê, bi xêr hatina hewa dikem pêşekî. Beşdariya me em berî heyvekê ye dibêjim me liqaekê gel Vîn TV her bû bernama Fox. Me filmek çêkiribû bi 17 deqe bi navê Paysikil. Hel Duhokê gel ekterê Duhokê û parîkariya rêveberiya sînemayê. Dîsa tu hatî kurê min, ez were dikanê. Xwe tenê bes yek cara dî. Çendine? 120 tane. Ya dî 80 hezaran e. Dere kurê, te pê çi nabî? Tê alemê ne. Zanî tu vê. 80,000 û 100,000. Me bi dumahîkîna me virê kire vê fîstevala he ev dibêne fîstevala El Mihrecan El Xelîc El Sînemayî anku fîstevala golf. Fîsteval teb'an ji çend sed filma 47 film jê hilbijartin. Sêyê Kurdistanê bûn, duyê Silêmaniyê bûn, yekiyê Duhokê bû, beşê Berîkanê. Filmekê Erbîlê jî bû, bes yê Hevlêrê bes rê nav Berîkanê de nebû, li Perawê zêde bû. Pênc roj fîsteval bi rê ve çû nîşandana filma, her film du car hate nîşandan. Rêk û pêkî jî bi rê ve çû rastî fîsteval. Roja şeşê heta şeşî êvarê jî teqrîben film hatine nîşandan. Saet heft wê ve hefle dana bû îxtîtamiya fîstevalan ku bi dumahîkînana fîstevalê. Xoşbextane filmê me wekû sînaryo baştirîn sînaryo kurte filmê Xelîcî wergirt û baştirîn kurte filmê Xelîcî jî derket. Du xelat wergirtin. Bi rastî ewil car e wekû kurte film li vê fîstevalê Kurd şêtin xelatî wergirîtin ew jî du xelata. Gelek bû me cihê keyfxweşiyê bû û keyfa me hat. Eger te daba diyar kirin sînaryo kê bû, xelatî kê bû nêt wergirtîn? Belê, sînaryo her ji nivîsîna me bi xwe bû. Xelat jî bû baştirîn film dizivrîtin. Yanî mirov çi dibêjtin wekî bû hemî grûpî dizivrîtin. Anku wextê dibêjin baştirîn filmê Xelîcî me'na ew menzûma dibêne sînema ji montajê bigire, ji nivîsînê bigire, ji ronahiyê bigire, ji muzîkê bigire. Ev hemî diyare tê de baş bûne û serkeftî bûne lewmayê hilbijartî wekû baştirîn film. Sînaryo jî çi pê nevêtin wekû skrîptê filmî anku yekem qonaxa filmê ku ya giring e û wek xelat jî sînaryo gelek nîkana giring e lewma wextê yekem car xelatî den ji sînaryoyê dest pê dikin. Hey, hey. Ev eyala min hemî xudankê bi şoro jîrî, feqîrî, hejarî. û şinî evrûke min dît kurê min î biye kerê xelkî ala malê siyabî ma ne şerme bo te kero. Hey, hey. Ew pirê poysiklê ne. Eşkî beynan. Min qasa dirandî. Ma me negot bû dê etoriyê pê kirîn. Paşîn ki ez ê bi xwe kirim. Êdî nehêle kes yorî pişta te bî baş e? Wekî min gotiye te nehêlî kes yorî pişta te bî. Rizgar gelek sînemakarê cîhanî ya ji min ve li wêrê amade bûn û dema tu çûyî pêşwazî çawa li te hate girtin? Teb'an fîsteval bi xwe çunke ya ya nîvdewletî ye rastî pêşwaziyê li hemî wan mêvana dikirin ev ê ku beşdarî wê fîstevalê bûn. Çi wek mêvan çi wek derhêner ew ê di nav de hatine hilbijartin. Pêşwaziyeka geleka rastiya can bû û wextê film dûmahî hatî taybet gelek pitir pêşwazî bi me kir. Kenalê wana yê wekî El Erebiye yê di nav Îmaratê bi xwe liqa gel me kirin û keyfa wan hat ku filmek li Kurdistanê şabîtin wêrê du xelata bibetin. Gelek sînemakarê di nav û deng wêrê amade bibûn. Licina tehkîmê ya bi nav û deng bû, rexnegirê bi nav û deng Cewad Esediyê Iraqî li wêrê amade bû. Giştî yanî ya bi rêk û pêk bû. Rizgar ev filmî tenê tê beşdarî vê fîstevalekê yan te li ber beşdarî çend fîstevalekên dijî bikey? Ne wala inşallah me ya li ber dê virêkêne fîstevalê dî. Wextê me virê kir û cewab hate dan ka dihête wergirtin dê inşallah yanî Vîn TV agadar keyn. Rizgar çi taybetmendî filmê te de hebû wekû baştirîn sînaryo baştirîn film? Lijna tehkîmê me nedît. Yanî li bîdayeta fîstevalê me lijna tehkîmê nedîtin heta roja dîmahîkê ku hatîne serdepêşanê û xelat wergirtîn Şêxê Dubey. Lewma em neşiyan jî pisyar jê bikin çunke qerebalix bû. Bes dîtna min sînaryo bîdayet hebû ya diyar bû ku sînaryo divêtin çi bêjîtin. Ya wazih bû ev sînaryoya hedefa wê çi ye. Tiştê zêde tê de nebû. Xelk pê ve netwestiya. Yanî min berê xwe dayê wextê berê xwe da filmî nav sînemayê de holê de. Xelk heta dîmayiya filmî mutabeat kir berê xwe dayê. Û nîk min bi xwe jî sînaryo geleka giring e. Ez hemî gava gel hevala jî dibêjim heger sînaryo rêk û pêk hate nivîsîn hesab ke nîviya filmê tê hazir e. Yanî nîviya filmî tê çêkir yêdî demînî tin best û taswîr key. وسینا بیره کرو. بگو خورا دنوی. خب خودی بچه نمان. ها؟ خب خدا و چندم شد که این بس افکاره دهره بخوب بر دهره بلا سر خاطر هوا بس اواوی ببنها زور زور. ساکه کرزونی.